We êkil sebebê dî kem mirov biketin li dinyayê dibîte sebeb û harûkar bo hindê mirov şukrîniya Xwedê Teala biketin dua ye. Pêxemberî aleyhî selat we selam destê Muazî girt gote ey Muaz wellahî min tu xoş divêy. Ke min tu xoş bivêy nisiheteke dil te kem gotê piştî kullî nivêjeka faris tu bêje Allahümme e'innî ala zikrike we şukrike we husnî îbadetîk. Bêje ya Rabbî Xwedê tu har û kariya min bikey ala zikrike li ser hindê ez zikrê te bikem te li bîra xwe bîn me ve we şukrike ez şukrîniya nîmetê te bikem we husnî îbadetîk bi ciwanî û rêk û pêkî taetî û îbadetî bo te bikem. Ya exîrî eve ye mirov qenaetê bi xwe çêbiketin. Qenaet te bi wî tiştî hebîtin ewê Xwedê Teala daye te kêm bîtin yan zor bîtin. Wekî emir diketin eleyhî selat weselam kun qenî'en tekun exnen nas. Yan di rîwatekê de tekun eşkeren nas. Mirovek be yê bi qenaet be Te qenaet bi wê pişkê hebîtin ewa Xwedê Teala daye te, dibîye şakirtirîn kes. Dibîye dewlemendtirîn kes. Heke bê tu mirov qenaetê bi xwe çêbiketin. Felêre gelê bisilmana la yeşkurullahe men la yeşkurun nas. Ew kesê xelk başiyê dige biketin û ew kesê xelk başiyê dige mirovî biketin meselen mirov heke şukrîniya xelkî neketin şukrîniya Xwedê Tealaş naketin wekî pêxemberî gotî aleyhî selat weselam.